Li hêlekê din jî Desteya Çandê ya Kantona Tebqayê di çarçoveya xebatên xwe de 200 stûnên ronîkirinê ji Keleha Caberê re danîne. Di çarçoveya planên Desteya Çandê ya Kantona Tebqayê û bi armanca parastina Keleha Caberê û zêdekirina çûn û hatinê, 200 stûnên ronîkirinê ji kelehê re hatine danîn. Beriya niha jî bi hevkariya Desteya Çand û Şûnwaran ya Rêveberiya Xweser gelek xebat li ser sererastkirina beşên hilweşiye yên kelehê hatibûn kirin. منذ تحرير هذه المدينة عملنا على كان هناك بعض التجاوزات في قلعة جعبر. Ji dema rizgarkirina bajarê Tebqayê ve projeyên ji bo Kelha Cebar tên lidarxistin. Beriya rizgarkirinê gelek dever hatibûn xirabkirin. Di nava wan de jî Kelha Cebar bû. Di nava van salên derbasbûyî de projeyên me yên taybet ji bo Kelha Cebar hebûn. Projeyên teknîkî û him jî yên paqijkirinê. Gelek dever hebûn hatibûn rûxandin. Di rêya van projeyan re hatin çeksazkirin. Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî gelek proje ji bo Kelha Ceber li dar xistin. هناك مشاريع لهيئة الثقافة في شمال شرق سوريا.